پیامن کشتن و تقین و هێرش کردنێ li Tirkiya hercmeha têrmehê ber bi zêdebûnê ve diçin. Ev peywendî bi nakokiyên siyasî û ewlehî di nav Tirkiye de heye û her wisa ji encama bandora şerê navxwîyê Sûriye û şerê dijî komela çekdarên Dewleta İslamî li Sûriye û Iraqê û şer û hevçûnên leşkerê Tirkiye digel serhildayên Partiya Karkerên Kurdistanê li başûrê Rojhilata welatî. Cêgirê Serokvezîrê Tirkiya piştî kombûna kabîna hikûmetê ragihand hêzên parastina Tirkiye 85 nexşehêrişên dijî welatê wî helweşandin. Ocak ayından bu yana her jimeha yek heta nehe hejmareka zor ya planên hêrişan hatîne ji nav birin. Pêdiviya yek bi yek behez bikem. 85 nexşehêriş hatîne hilweşandin. 49 jwana hewlên hêrişên xwekujî bûn û yên dî trombêlên bombakirî bûn. Ev nîşan e bû giringiya şerê me dijî terorê. Lê digel vê daxuyanê Tirkiya hêştan ne arame. Di hêrişa roja yekşembe dijî bingehên cenderma li Amedê yek serbas hate kuştin û 26 dî birîndar bûn. û hikûmetê li aliyan xwe hêrişên asmanî bi ser bingehên Partiya Karkerên Kurdistanê PKK li qendîla Bakurê Iraqê pêkînan ku hikûmet dibêjit 18 şervanên PKK di wan hêrişan de hatine kuştin. Digel van hemû pêşhatên leşkerî nearamiya siyasî li Tirkiya berdewam e. Komîteka Perlemanî li ser daxwaza AKP ya desthilatdar pêşniyaza hilgirtina mafê parastinê li ser hejmareka endamên HDP ya alîgira Kurdan derbas kir ku ev biryare wê rê xweş bikit bû dadgehkirina wan bi gunehên peywendîdar bi tîrorê ve. Parlamenterên HDP dibêjin ev siyasete bû bêdengkirina opozisyonê ye. Hevserokê HDP Salahdîn Demirtaş li demekî zû li daxuyaniyekê de daxwaziya aramiya siyasî û her wisa daxwaz ji her du aliyên şerkerên di nav Tirkiye PKK û hikûmetê kir dawiye bi şer û hevçûnan bînin û piştevaniya navbijî û çavdêriya Yeketiya Ewropa kir. Tirkiya pîvanên qayîm dijî kirdarên terorê pêkit înit ku zor caran digeh te astê berbendkirina û astenkirina azadî û bi taybet azadiya bîroraman e û hindek van pîvanan bi bêdengkirina opozisyonê dibînin. This has nothing to do with Ev çi peywendî bi bêrezkirina serokî ve niye. Ev bi tinê bû bêdengkirina opozisyona siyasî ye. Ev bû hindê ye bi tinê bû tirsandina xelkî welatî ye. Da kesek rexnê li hikûmetê negirin. Dûza Kurdan li Tirkiye û siyaseta hikûmetê li wê deverê girjî û alozî di navbera Kurdên Xudan bûçûn cuda peyda kiriye. Hikûmeta Tirkiye gelek deverên bajêrê Amedê li berdem İslamiyan li vê dawiyê vekirin piştî hêzên parastinê rewşa ewlehiyê li deverên di wextekê de li bin destê PKK qayîmtir kirî. İslamiyan Kurd li Tirkiye bawer dikin ew peyama ew pêşkêş dikin wê deverê ji tundûtîjan rêzgar bikin. O peygamber bize sulhu, huzuru, barışı, kardeşliği tesis etti. Em li hev hatîn bû roja jidayîbûna pêxemberê me. Evî aştî û biratî peyda kir. Ji ber vê çendê em di peyamên xwe de dibêjin eger em wekû xelkê herêmê em pêxemberî bi xwe bikeyne nimûne û wekû wî bijîn ev şer û nearamiye dewam naket û çi mena bû namînît. Lê geşebûna komalên İslamî tiriz di nav hindek Kurdan peyda kiriye. Bi zaban îjtiman perwer dibînit peydakirina wekheviyê bû jinan mezintirîn destkeft e. Hikûmeta Tirkiye û hindek İslamî Partiya Alîgira Kurdan HDP bi dijbera olî gunehbar dikit û ew vê çendê bi tundî red dikin. Din partilerin tek elinde olmamalı. Herkesek dikarît rewresmên oliyên xwe bi awayekî ew bixwazît pêk bînîtin. HDP her dem daxwaza cudakirina ol û siyasetê diket û ew dijî bikarînana olî ye wekû alaveka siyasî. Hevrikiya Sûriye û şerê dijî çekdarên Dewleta İslamî nedûre û li aliyê dîye tuxîbê Tirkiyeyê û evê tengeje di navbera sakular û oldarên Kurd peyda kiriye û gelek şervan ji her du aliyan Kurdên Tirkiyan e. Xalid Fetah, Dengê Amerîka.